Rêveberiya tevgerê derbarê qanûna çarçoveyî de ku ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk tê nîqaşkirin daxuyaniyek weşand. Rêveberiya tevgerê balkişand ser nûçe û daxuyaniyên derdorên nêzîkî hikûmetê got dibêjin qanûn Abdullah Öcalan nagire nava xwe û tekeskir got qanûneke azadiya Abdullah Öcalan negire nava xwe tê wateya sabotekirina pêvajoyê. Pêvajiya aştî û civaka demokratîk gihîştiye qonaqekê kritik. Heta niha kanûnên ku tên behs kirin ji aliyê devletê ve nehatine parvekirin û fermîkirin. Rêveberiya tevgerê jî derbarê qanûnê çarçoveyî de ku ji bo pêvajiya aştî û civaka demokratîk tên nîqaşkirin daxuyaniyekî weşand. Rêveberiya tevgerê balkişan ser nûçe û daxuyaniyên derdorên nêzîkî hikûmetê ku dibêjin qanûn Abdullah Öcalan nagire navxwe û teqez kir ku kanûnek ku azadiya Abdullah Öcalan negire navxwe tê wateya sabotekirina pêvajiyê. Rêveberiya tevgerê derbarê wan gotinan de ku ji aliyê medyaya AKP ve li ser naveroka kanûnên çarçoveyê tên parvekirin ev peyam da. Piştî civîna di navbera Dem Partî û AKP de hin nirxandinên nepejirandî derbarê qanûna çarçoveyê de hatin kirin. Hin kesên nêzîkî AKP diyar kirin ku di vê qanûna çarçoveyê de dê tim maddeyek derbarê Rêber Apo de tunebe û kadroyên serokatiyê jî dê ji vê qanûnê werin derxistin. Qanûnek ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo negire nava xwe dê qanûnek be ku ti pirsgirêkan çareser nake. Rêveberiya tevgerê di berdewamiya daxuyaniya xwe de anî ziman ku hîştina hewldanên Abdullah Öcalan li derveyê qanûnê weke sabotekirina pêvajiyê tê pênasekirin. Ev bi aşkereyî tê wateya sabotekirina pêvajoyê. Ji ber vê yekê divê azadiya Rêber Apo bi qanûnê were mîsogerkirin. Li aliyekî din jî Meclisa Civanên Dem Partî ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re serlêdana Wezareta Dadê ya Tirkiyeyê kir. Piştî serdanê endamên Meclisa Ciwanan li ber Wezareta Dadê daxuyaniyekê dan û gotin. Em dixwazin bi Rêber Apo re rûbirû hevdîtinê bikin û ji fikir û ramanên wê sûdê wergirin. Çareserî ne tenê bêdengkirina çekan e. Di heman demê de divê azadiya fîzîkî ya Rêber Öcalan pêk were. Em weke ciwan ji bo pêvajoyê dixwazin rol û mîsyona xwe bicih bînin û divê hemû beşên civakê jî xwedî li pêvajoyê derkevin. Li milekî din jî Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş dê roja sêşemê di çarçoveya nîqaşên li ser kanûna çarçoveyê de serdana komên parlamentoyê yên MHP û Partiya Wekevî û Demokrasî ya gelan bike. Di saet 11 nîvan de Numan Kurtulmuş dê bi serokê MHP Devlet Bahçeli re bicive. û saet 14 de jî bi hevserokên Dem Partî Tülay Hatimoğulları, Tuncer Bakırhan û cigirên serokên koman re bicive. Dê payên ku Kurtulmuş roja çarşemê serdana koma AKP jî bike.